Ev dem û hemû demê xweş bin guhdarên hêja û delal careke din bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Tûkê. Gundê Tûkê dikeve navbera Qamişlo û Amûdê de. Îro em ê bi hev re navê gund ji ku derê hatiye navekî pir balkêş e. Em navê gund nas bikin destpêkê ji ku hatiye, adat û teqalîdên vî gundî. Bêhtir em xwezayiya vî gundî nas bikin, em ê jiyana dayika bi hev re nas bikin li vî gundî. Lê niha jî em li sohbeteke rûniştîne civata me em ê destpêkê dîroka vî gundî nas bikin. Niha jî em gel yek ji gundiyên gundê Tûkê ne em ê bi hev re nas bikin. Merhaba ji te re xalo. Ser çava alo sala. Tu çawa yî? Baş im, sax bim. Çawa in? Sax bê xalo destpêkê xwe ji me re bide naskirin. Ez Hecî Mêhdî ê mala Kinehîn ji Tûkê. Ser çava. Xalo hinekî em ji navê gundê Tûkê dest pê bikin. Navekî pir balkêş em dest pê. Navê gund li gor ku em zanin destpêkê darê tuwa çandibûn û Bi nisbet ji wê darê re navê dara Tûkê, dara Tûyê, gundê Tûkê ji wê. Navê gund ji dara Tûka hatiye yanî ez barim. Ha Tûyê hatiye. Yanî dar jî zehf in di vir de ê tuwa. Erê darê tuwa hene. Hinek tedî mezin bûn ew wana qeliyan hinkî di jî medanî ne. Elmuhim darê tuwa hene. Xalo em hinekî behsa dîroka vî gundî bikin, tarîxa vî gundî divegerek çend sal e? Dîroka gund kalkê kalkê me kineyên li vir ev gundaya ava kiriye. Îca berî wêna kî tê de bû em nizanin. Yanî gund kesê tune bû bilehra. Gund kalkê me Lê temenê wî 119 sal wefat kir. Sala 1860 de li vî gundî ji dayik bû. Berê wê kalkê wî hatibû. Îca wê çaxê ew wê çaxê tarîxê em nizanin bê kengî hatine vir. Yanî ji 1860 de kalkê min li vî gundî ji dayik bûye. Gundê Tûkê û mala Kineyê. Kineyên kalkê kalkê min e. Ew em zanin hatiye vir. Îca berî wê na kî wana hatine yanî ew li vir bû. Gund kevn e. Yanî belkî 600 sal teqrîba 400 salî çêbûye ev gunda ya. Çend mal di vî gundî de hene xalo? Xwedî ana kal dor sîh malî tê heye. Hin kes derneketiye? Wala hinek derketin, hinek anaka vegeriyane. Gund hê tedî ama ji derdora me gişa bêhtir gundê Tûkê avayî. Em hinekî behsa eşîrê di vî gundî de bikin çend eşîre ne navê wan? Eşîre eşîra Bûblana tenê di vî gundî de ne û em gişî ji ji vî bavkî ne ji Kineyên in. Yanî Kineyên bavkê me yî Ê gund giş ji kineyê ne. Xuyaye gund jî hemû mirovên hev in. Erê, giş bavikî ne. Em hinekî behsa xwezayiyê hinekî bikin. Xalo gundê we bi xwezayiyê tê naskirin. Ji xwe destpêkê me got bi dara tuwa jî tê naskirin. Em hinekî behsa xwezayiya vî gundî bikin. Yola xwezaya gund wextê gava hîn ji kem de Gelek darê tirî hebûn, rez hebû. Yanî her malekê wek şoxlê pê şeş dolima heta deh dolima rez çêkiribûn. Ev îca di nav wî rezî de jî Xwedê tê bîra min darê hejîra jî hebûn, ê nara hebûn. Anaka bêhtir Şînkayî wê çaxê qey av tune bû. Yanî av zehmetî dikişandin. Bîrik li vir hebû wilo jê digot bîra şor, ava wê na şor bû. Ew bîraya ew bi xwe berê tûkê tûka kevn hebû. Xuyayê av li wir nema. Ev bîraya av tê hebû. Bîra Şor. Hatin heywanê wa hebûn, hatin li vir ji bo heywana li vir ava kirin. Îca berê heywan xwedî dikirin. Kalkê min digot em çûn hetanî me ji moza av tanî. Yanî av tune bû li wir av hema te hingî bixwela av derdiket. Ji moza heywanê xwe li wir av didan û ji xwe re bîr kol kola bûn. Hingî zehmetiya avê dikişandin. Yanî zehmetiya vî gundî av bû. Av bû. Ê vê taliyê alem pêş ketin û bîre bîr kolan. Berê bîrê bi desta bûn hetanî 15 20 mitra di kolan zehmetî dikişandin. Ana bîrê ê hefare hane dikolin. Vay heta 510 mitra me li vir kolayî. Bîr me kolan û em erdê xwe pê av dikin. Xalem hinekî behsa tîfaqiya gund bikin. Tîfaqiya gundiya bi hev re. Wela tîfaqiya gund bi hev re baş e. Kişmervî hevdû ne û ji berê de jî hevdû bernedane û di gund de mane. Em hinekî behsa di vî gundî de wek medrese yan jî aş, firna ew hene? Bi xwedî evana tune ne. Na. Yanî ji berê ve nebûn? Ji berê ve jî nebûn. Medrese hema em diçûn medresa Çamirlê de medresa li Mûzî cî bû. Zarokê vî gundî gişa li medresa Çamirlê xwendin. Medrese li vir çênebûn wekî din tune bûn. Ev tiştê wilo tune bûn li gund. Xalo hinekî em behsê bikin te dît beriya niha ode hebûn di gunda de wek sohbet tê de dihatine kirin ya we jî hebû? Ode hebûn e. Heta niha heye? Ode xwedê hebû heta berî çend sala jî hebû. Oda me du tabiq bû. Yanî lê kiribûn û dûr ser wê nakiribûn ode. Ew wê çaxê Kerebe jî tune bû. Yanî kêm lukus hebûn. Îca tê bîra min wextê gava ku lukus vê dixistin wilo şerîtik jî pê ve dikir û sîxik datanîn ew luksaya bilind dikirin. Yanî ew luksaya ji belkî ji 30 40 kîlometr dihat xuyanîkirin. Xalo ji xwe niha jî dem dema çandiniyê ye jî wek bi erebî dibêjin dema mûsimê jî em hinekî tu ji me re behsa wê bikî behsa çandiniya îsal bikî. Wela çandiniya îsal baş bû bi nisbet ji baranê re baş bû û bîra jî me av da mazot te dî pir çî nekir neweziandin ji carkê pê bi nedan me. Me hinek ê hur jî kirî hur giran e a mazota û hur. Baş in yanî li gor salê hema ku mazot heba wê hê çêtir baya. Aliyê dîqetkirina milet ji bo erda re çi ye? Ê wela erd milet erd bi girêdayî ye û karê xwe tê dikin. Te dît xalo di salên derbasî de êdî gelek erd hatin şewitandin. Yanî gerek e milet bêhtir çi dîqet bike ji vî alî ve? Wela dibe ana wek vî wextî îca em gelekî muraqebê dikin û em parastina erd dikin. Yanî wextê gava ku em dinerin dora xwe jî wextê gava ku tiştin hebe em dirin pê ve. Yanî par par me gelekî çî kir û elhemdulillah tişt nebû. Me zêde dîqat dikir. Dewrî em derdiketin, em me muraqebe dikir. Yanî we heme erd we diparastin we yan jî tenê ê xwe? Wallah me erdê xwe diparastin û me dinerî derdora xwe jî carna em dewrî derdiketin em ji bo ku te dî alem wilo yê ku bixwaze xerabûnê bike zanibe ku vay dewrî hene û îş ew jî Nayê. Bi Xwedê ew jî ana kankî alem waî bûne çixare di vî wextî de nema çixarê xwe kes davêje û a di dwa jî derdora cehda jî pirê wê derman hat dermankirin eger meselen munezema bûn wê çi bûn elmuhim derman kirin û hinek jê jî milet jî bi xwe me bi xwe jî derman kirin beriya. Ew te dî gihayekî di ber ya çêdibû me derman lê kir me kuştin. Belê xalo sihbeta te têr nabim heger tu dixwazibê dawiyê de jî gotinekê bêjî kerem ke. Dawiyê saeta we xweş û em spasiya we dikin xêrhatina we dikin û em ê çi bêjin ev. Belê em jî spasiya te dikin. Kêfxweş bûn. Belê guhdarên delal hîn jî gera me di gund de berdewam in ha jî ez gel di dayika me em ê bi hev re wan nas bikin destpêkê merheba ji we re. Wala ser çava hûn bi xêrê hatin hûn çilo ne rehet in çi halê we ye. Sawbê tu baş bê? Baş in elhemdulillah. Siheta te çawa ye? Wala hema baş bi devş in herê wala. Baş Xwedê bike em te nas bikin. Xwedê ez serfamê ji tûkê me qîza Hecî Kileanê. Em li vir te dîye gundê me nî Dilgebeka yê em li Tûkê ne niha. Dilgebeka yê lê niha tu li vir î. Niha em li vir in. Ew mala em giş ahlê hev in û em giş birê hev in. Te dî giş birê min li dora Belê yadê. Belê. Tu bi xêr hatî careke din bernameyê me. Belê yadê em te jî nas bikin. Merhaba ji te re. Hele ser çava. Tu çawa yî? Baş in sax bin. Em te nas bikin. Fatma. Ser her du çava. Tu jî ji vî gundî? Ez me emirlê me min vir me kiriye. Ev çend salê tê tu li vî gundî? Xwedê zû de yî. Erê Belê. Em kêfxweş bûn tu hatî bernameya me. Sax be Rebî sax be. Belê ya dê min cim te dest pê bikin hinekî tu ji me re behsa jiyana gund bikê, jiyana gundê Tûkê. Ji xwe destpêkê tu li Gebeka bûyî, êdî tu hatî vê derê. Destpêkê em nas kin ev çend salê tê tu li vî gundî? Xwedê hema wextê şêst sal çênebûye. Çawa zêdî şêst salî em li vê de ne. Hinekî ji min behsa jiyana gund bike ya berê û ya niha. Jiyana berê wextê karê me dikir law zehmetî bû. Em diçûn poş, me bişkul rêş dikir, me nan çêdikir, me tenûr dadidan, me tek desta dişûştin. Me karê wilo gelkî me zehmetî dikişand. Anha kar ne nemayê. Xesalê tomatîk in û çekê wan xwe bi min raxînin û bînin. Ê me me berê zehmetî bi Xwedê me sê nifş ji bîstana dendik vala dikirin. Dendikê şebeşa me vala dikir, me ziwa dikirin û me tanî dadixist. Heya wextê baran jî dihat hîn em çolê bû me dendikê me dendik vala dikirin. Ana bîstan nifşik çêdibe wî nifşî ji xel vala nakin. Hişk dibe. Niza çima. Semadê yê bê ji dermana yê niza. Hema xêr û bereketa berê pir bû. Xêr û bereketa berê ji aniha bêtir bû. Ê bi Xwedê ma çi bêjim ji te re. Belê ya hinekî em bêjin behsa xweşiyan gunda bike hinekî ji me re. Wallah gund niha xweş in ji beleda xweştir in. Hewa wan xweş e meselen cewê wan xweştir e. Mirov gund civatê wan. Beled yek di wan şiqa de ana cana zarokê me dibê law welleh şiqa belaş bidin min narim qamişê nekem şiqa. Sebra min na na sebra min li wir nayê. Ez li beleda naeyîşim divê li gund eyîşî min li gund bim. Ana şevkê hîn li qamişê vayê zarokê me giş li wir in şevkê şev dernemame. Dirim û vedigerim. Sebra te li wir nayê. Sebra min li wir nayê na welleh. El vê de bêtir sebra min li vir tê. Hûn elimî ne nava gula de, xwezayê de. Na na maşallah gund îsal min got ev barana hacî belkî xêra van mezreayê, şînkayiyê. Îsal maşallah baran baş bû. Ev mezree xelkê danîne, dar danîne, hewa wan xweş in. Berê ew mîtor hebûn, mîtor jî çûn. Giş bûn taqa. Giş niha ana gundê me çend mal tê de ne, giş taqa ne. Ebedem Xwedê mîtorek jî nizaniya ya Rebî rojek ewr bir yek mîtor giş xwe li vê xama xwe deyne belkî nehemilîne. Yana giş taqa ye. Ana 20 30 mal di vî gundî de ne, her sî bi taqa ne. Ebedem. Em dor tune ne. Hemû ji bo erdê xwe an ji bo çandiniya xwe? Ji bo xwe e. Elhamdulillah heya niha înşallah em hêvî ji Xwedê dikin mûsim jî baş e. İnşallah. Xwedê Teala bistirîne ji agirkî ji tişkê Rabbî Xwedê hema rizqê xelkê ke xelkê teab pêr dîtiye. Ya dê te jî bexçe çandî ye ji xwe re? Xwedê la me hinek duê mezrea xwe me ber gund me hinek xiyar danîne hinek xirtik in hinek beecan in. Ji xwe niha em li wir bûn. Wa van me kir vam hatin vir. Yanî me danî ji bo ber malê min bixwe nima. Tiştê me roj malê bixwe xweştir e. Tiştê li ber destê ê malê. xweştir in. Xwedê elhamdulillah tiştê me gişê malê ne. Hêkê me yê malê ne, penêrê me, şîrê me. Yanî kêm em ji beleda dikirin lê. Ana ev ecan mecan çêbibin em nema wan jî dikirin. Yanî biraya te tiştê ser desta xweştir in. Weyla tiştê ser desta xweş in. Ji xwe re me hinek miloxiyê danî, hinek sebanex, hinek cercêr, hinek niza çi wa hîn jî ki seridî ye. Te hemû bi destê xwe çandine? Welleh zaroka û hinek felahek jî li cem me bû jî alî me kir me giş çandin. Mayê min nema ji min tê bi Xwedê tiliyê min dê. Îdî hûn teabî. Ana e ana em ber çend lemê xiyara wilo min xweş kirin Xwedê wekîl niha ji jar tiliyê min dirin. Wilo min dî ku qurmê wan bê axe. Sebra wan e ya E uca xeyîdî ji bavê zaroka digot çima tu xwe teabînî. Ê min got Xwedê dibînim qurmê wan wilo ji derveyê rot dê Xwedê min ber qurmê gişa ax kir. Ê ma çi bikim. Erê hûn teabîne lê sebra wan nayê ku hûn destê xwe nedinê de. Erê welleh Xwedê wekîl bi hewlo bi çale bika çûm li vê darê çûm wê darê. Ê carê ji war bêje bila ew kar bike. Ê ma yadê qubanî ew jî ne vala ne. Xwedê ana wayî pezin me hey li gebeka yê, lawik li wê de yê. Îro belkî 15 rom şivankî digerin. Şivan tune yê. Giher ber pes. Xwedê lawik niha li ber e. Doh em çûn rokê rê rokê nam kulekê xwe li wir didoşin. Xwedê çilo Yadê çima hûn dibine wê derê? Yadê çêre li vir tune. Çêre tune ne bênder hene ne çêre tune. Wê de cihê xwe me çinî û cihê me jî giş sedî simbil bûn û me got bera li wê de pezê me bixwe. Me kulekê xwe birin wir Xwedê va îro 15 ro. Eyn îro 15 ro kulekê me li wir e. Lawik doh em çûn got yadê cem we me ve nebûyî min got welleh lawo hîn kesî ne cih çinîne tiştik ne çinîne. Ê got Xwedê min got te divê werîn wê êm bikin li malê. Got Xwedê ez nayînim. Got heya rê ve nebe ez kuleka nayînim. Ê me got. Yadê te li gebeka jî pez xwedî dikir? Wala li gebeka jî me ji bo xwarina xwe me te dî çendik xwedî dikirin. Ê ci anha me got de em nikarin me pir bikin ji bo şivan xwedî bikin lê lê hêja be. Ê ci anha me pir kirî jî şivan tune ne. Erê bi Xwedê şivan tune ne. Ana wextê mûsimê jî. Wextê mûsimê xel ne vala ne. Xel giş dirin mûsim. Xwedê lawik niha li ber e. Ya dê em hinekî behsa adat û teqalîdên wey berê bikin ê gunda bêhtir em bêjin di aliyê cil cilê we de wek niha te got xwezgan kira ez xeftanê xwe li xwe kiribane. Yanî em hinekî behsa wan bikin wan cilê wey berê. Xwedê lawik kiras û xeftan me li xwe dikirin şohî bûn me dan pişta xwe me hijê cilê Kurdî dikir ana teqeta me nema ji wan re heye. Em nema hijê dikênê. Hûn munasebata jî li xwe dikin her Xwedê munasebata wek roja Eyda Nîrozê min li xwe kir. Eyda Nîrozê min kiras xweftan kir. Wilo xweşik tenik bû min li xwe kir. Yana wekî din malê ber malê min xwe nakin. Xwedê henî ê bi hûçik xeftan hene, kiras hene. Hîn ew ê ew şalê berî. Ew şalê berê te dî berê xelkê kobel wan dixistin. Xwedê ana xeftanek ji wana li cem min e wilo kobekiriyê û pêşkar xwe digerînin. Ev tu kengî wa li xwe dikî? Xwedê carna wilo munasebakê tişkî em li xwe dikin. Em wa li cem min e nema sebra min lê tê. Erê welleh. Giran in? Giran in erê welleh. Mexmer e. Yadê me behsa çandiniyê jî kir, me behsa cila kir, hinkî em behsa xwarinên wey berê bikin. Xwedê xwarinê me nî berê êm ji van xwarinê niha xweştir bûn. Çi bûn berê? Xwarinê berê me ji xwe re me pel dipêçan, me meyîr çêdikirin, me ev danê meyra û nok me nerm dikirin û nav goşt e. Me du hestî sê hestî dikirin nav de û me nokê xwe û germê xwe nî kutayî ê danê meyra me dikir nav hev. Wellehî ji bav û kalê xwarinê niha xweştir bû. Xwarinê berê xweştir bûn jê niha. Hema ê ana ya rûn û bên tawa çêkir. Wextê hûn diçûne pûş û na çi bêhtir bi xwe re dibir? Ne we xwarin bi xwe re dibire wir jî. Na welleh em diçûn pûş me piştê xwe lê dikir bi Quran me û jinbira xwe ca Nûrî. Em diçûn vê çewdara. Xwedê wekîlê me çar piştî pûş xwe rê wê diedilan ê me çûk bû. Ê xwe lê dikir û diket ber û ê min jî lê dikir hildida me û em dihatin me çar piştî pûş ji çewdara tanî Xwedê wekîl ro dernediket. Ro dernediket. Me çû ê dû di rastê buha ne me neda wilo me bi qalûçik xwe re dibir û me komê xwe tip tipa me piştiyê xwe çê dikir û me datanî. Me çar piştî pûş datanîn mû can wî Xwedê wekîl ro dernediket. Wê ê min hildida me û digot wer ez û wê bi hev re diçûn. Hîn ewla sibê em diçûn. Em çûn vê çewdara bi gundê li tenişta me. Me pûş ji wir seriya tanî. Me bênder çê dikirin. Dor derasê dihat dihêra û me dikir ka û me dikir hundir. Ê ana nema ewlê dikin şela û tînin davên hundir. Var çend salê me pez xwedî dikin. Xwedê wekîl bê wê giş têkin şela û li hundir deynin. Yek bi seriya nakişin. Bi ê berê wilo em bêaqil bû me teab dida xwe. Walla ê ana teabê nadin xwe. Ya wilo. Berê her tişt bi destê we bû? Eh me dew dikila. Wallahî me dew dikila, me du kil sê kil dew dikila ê me wî çaxî rehmetiyê kalkê me Hecî Ehmed hijê çêleka dikir. Sê çêlekê me bûn, Me giş dikir mast û giş bi dew uca dewê çêleka cemîdî bû çê nedibû. Bi Quran me giş bi meşkê dikila. Erê wallah. Ê û çaxê wilo bû. Ana mekîne derketine. Ana bi Xwedê wa mekîna me heye hîn me lê nexistiye. Me got bi xêr heywan vegerin belkî ji xwe re hinek rûn çêkin. E yanî berê me dikila mast me sê çar kil dew dikilan law. Ê anha tê beroş û du beroş şîrê xwe bîn du teneke şîrê te Wê hoqa ê bi rûn jê bê. Dikare sê roja çar roja nekilê. Bicemidê dûr tê xesala tomatê ev xesalê ê dewe ne. Dixêrê tê nîvşikê xwe sar bigire. Rehetî ketî dinyayê. Ê me ew dew dikila û me teab didît û me ezab didît. Ê dema we de ev tişt nebû. Erê wallah dema me tune bû. Dema me tune bû. Ana me ava bîrê mane ez ketim bîrê ez çûçik bûm. Ez ca xwe çûm ser bîrê ca min jî heya firax miraxê xwe tedî berê xelkê cer hebûn cer wilo hinek pûş dikir cerê avê diçembil bûn. Pûş dikirê gola û mê bişon û ez jî çûm firax dayê min dewla xwe da hiş bîrê çirik lal bû yanî ez bigirim û ez ketim bîrê. Ez ketim bîrê rabû xaltîka min jî mêvanê me bû rehma Xwedê li wan be ca min jî çû xaltîka min jî çû. Got wa weylê wa weylê çiron bûn mêvanê we qiza te ket bîrê. Wilo ser devê bîrê awlo. Xwedê wekîl bez derketim bêne uca teneke na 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 ewqa teneke tê de bûn xelkê pes ser bîrê av dida. 14 qelaç bûn. Erê wallah 14 qelaç. Wilo metrekî metro nibê çi ne. Û ez ketim wê bîrê ewqa teneke û qirûqeh bû tiştê dî û ez serserî çûmê tiştek min nehat. Saxî selîm derketim. Xwedê bavê min tê bîra min gîske kanî ser devê bîrê şer jê kir meslehak mala Fatimê li cem me bû. Hat hima got hima herin ji xwe re çêkin. Da wana got herin ji xwe re çêkin sedqa wê. Erê wallah. Baş e tiştek ji te nehat. Ha got tişt te nehat. Ya dê em hinekî behsa mûnesebata bikin destpêkê em behsê bikin te dît dawetên beriya niha heft rojan diman. Ya te çend rojan ma? Wallah a me du roja lê xistin Ev Mihemedê Edla rehma Xwedê li wan be. Gokanî yekî tenê yê û vayî wê te dî daweta wî na wê lêxe Hemîdê birê me. Rabû hat got bes a me îro di ro lê dixe em ê bişînin a wî. Xwedê za vê sê roja bû ew rehmet kir çû. Mihemedê Edla ji mala Emoş bû. Ew mabû dewsa war kir. Ew jî niza celta lê xist. Tenê berê xelkê nedigot celta digot sekirqelb. Lê xist û çû û bi Xwedê ji daweta me çûn daweta wî. Erê wallah. Erê berê lê dixistin. Çi dikirin dua em bêjin dua heft rojan de? Ê bi Xwedê ew diraqisîn û kêf dikirin û def bû, zurne bû, ji xwe re xorta hevdu digirtin, diman heya dereng dibû a dinê rojê dîs wilo. Ê anha bû nisal e û nadî û niza çi û ah. Wî çaxê wilo bû niha wilo bû. Ma dûr bi ji van dera berê çend roja eza dima kon. Konê te dî xanî bûn kon tune bûn. Ê anha va eza kirine du ro. Du ro eza dûr ji van dera kes nebîne. Erê wala lê em giş dibînin. Erê wala. Ne. Ya dê em hinkî werin gel te hinkî tu ji me re behsê bike. Em me ji xwe me behsa çandiniyê kir, me behsa cil û berga jî kir. Em dixwazin hinekî tu ji me re Ez bawerim tu pez jî xwedî dikî. Hinekî tu ji me re behsê bikî. Xwedê min pez xwedî kiriye. Ez çûm kona, ez çûm beriyê, çûm çayê Ebdulezîzê, çûm girê Kewkeb. Yanî derek nema û ez lê negeriyam. 200 pezê bavê min bû. Min giş siltanî û datanî min didot û me yanî me kar dikir. Yanî ji we re bû? Malê me bû. Malê bavê min bû. Em çar pênc keçik bûn û em diçûn ser kona. Em pirxê me hebûn, kulek hebûn, şivanê mala bavê me hebû. Me şivan digirtin û li ber bûn me didot. Me dikir penîr, geh me li mekînê dixist, me dikir rûn. We nedifirot jî? Berê berê me difirot. Me dikir penîr û me difirot. Rehmetiyê bavê min dibir. Hinekî tu ji me re behsa karê xwe bike. Ev çend salê tê dil vî gundî ya dê? Yê bi Xwedê hema ez bêm Çiqa çêbûye? 37 sal. Hinekî tu ji me re behsa vî gundî bike. Jiyana gund. Bi Xwedê elhemdulillah gundê me xweş e, avayî û xweş e, tişt neyê. Em tim ba hev in, kêf û bi eşq. Îtîfaqiya vî gundî çawa ye? Wela baş, elhemdulillah. Dayik bi hev dûr e. Dayik jî elhemdulillah giş bi hev re baş in, bi hev re tifaq in û baş in. Elhemdulillah. Heya niha tiştin neyî elhemdulillah. Hinekî ji me re behsa civatên gunda bike. Civatê gunda jî ê berê, ê berê şevê em li malkê bûn. Ah. Em ji xwe re diçûn diwenisîn. Şevê li malkê bû. Belê em dixwazin vê jî ji te bipirsin. Di aliyên bêjin munasebatê we de çiqasî musaeda we bi hev re hebû wek erîkarî çiqasî we dida hevdu? Di aliyê ku kesek nexweş ket yan jî em bêjin dûr ji vir ezak çêdibû. Bi hev re tifaqin didin pere didan. Xwedê ne ki tiştek li kê biqewimiya li gund Bi hev re ezak ba çi baya. Di ber hev dûr didan. Belê yadê ez sihbeta we têr nabim heger tu dixwazî di dawiyê de tiştekî bêjî. Sax bi saxiya we wey tu sax bi Rebî şukura we dikim û bi xêr û silamet Rebî bi dilkî xweş wey tu sax bi Rebî keyf û xweşî. Belê yadê tu jî dawiyê de talî de heger gotineke te hebe kerem ke. Wala gotinê ma çi hene ser saxiyê ji we dixwazim serê we sax be Xwedê we bistirîn ji qede û bela xêra be Xwedê. Belê ez jî sohbeta we têr nabim. Belê guhdarên hêja û delal vê dirê jî em dikêjin dawiya bernameya xwe heya xelekeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.